Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Duhokê jî Doktor Nizar Îsmet got ku du birîndarên her du teqînên ku şeva Newrozê li bajarê Hesekê çêbûn gihiştine nexweşxaneya Zaxo û niha jî li Duhokê têne emeliyatkirin. Nizar Îsmet ji tora medyaya Rûdawê re ragihandibû ku li ser daxwaza rêveberên Kantona Cizîrê şeva raborî karwaneke dermanên pêwîst jî ji bo birîndarên teqînên Hesekê hatine şandin. Bi gotina Îsmet, rêveberên Kantona Cizîrê herwiha daxwaz kiribûn ku 5 birîndarên teqînên Hesekê li nexweşxaneyên Hesekê bêne biborin li nexweşxaneyên Başûrê Kurdistanê bêne dermankirin. Rêveberê Giştiyê Tenduristiya Duhokê herwisa got ku du birîndarên ku xurt bûn gihiştine Zaxo û ji ber ku pêwîstiya wan bi emeliyatê heye bo nexweşxaneya Hawarçûyîna Duhokê hatine şandin û niha jî li nexweşxaneya Duhokê ne. Herwiha sê birîndarên din jî ku zarok in û birînên wan giran in ji Rojava ve hatine veguhestin bo Başûrê Kurdistanê li Zaxo ne. Di encama her du teqînên ku di nava şahiyên şeva Newrozê yên Tevdem û Encumena Niştimaniya Kurdî li taxa Miftiya bajarê Hesekê de çêbûn, bi dehan kes şehîd bûne ku navê 54 kes ji wan hatiye naskirin. Her wisa zêdetirî 150 kes jî birîndar bûne. Her derbarê vê mijarê Rêveberê Deriyê Pêşiya Bîrê Şewket Berbiharî jî daxuyaniyek da Rûdawê. Her demê ku ew teqîn çêbûy demildest em wekû bingehê peywendiyên pêşa bo ketîne di amade başê de û ve hejmareka trombêlên ambulans me amade kirin. Bi hindê eger ew birîndar bihne sinorî ku em zîtirîn wext ewan birîndara rewaney nexweşxanên Zaxo Duhokê bikin da ku çareseriya wan bête kirin. Her birîndarekê bigihte sinorî di ber destê me em ê de rewane kein ve eve jî li ser Emrê cenabê Serokê Kurdistanê ku emir kiriye her çi lazim e, her çi pêwîst e bo van birîndara bête kirin em hazirîn û her wekî cenabê hew agedar ku daxuyaniya cenabî xweş da ya diyar bû demê ew teqîn çêbû ew daxuyan day ku îdane kirî û em hazirîn her karê her tiştekê pêwîst bît.